Belê temaşevan hêja tevî bombebaran û topbarana dewleta Tirkiyeyê ya dagirker jî karwanê ku ji Bakur Rojhilatê Sûriyeyê hatibû niha ku ber bi Sedêva ber bi bendava Tişrînê ve herikî bû niha gihiştin bendava Tişrînê. Ji xwe wekî ku tê zanîn ev nêzî çar meh in ku li bendava Tişrînê berxwedaniyekî dîrokî, berxwedaniyekî bêhampa ku ew jî bi pêşengiya jin li wê derkê tê meşandin. Gel ji bûna ku karibe axa xwe, av û kehrebeya xwe biparêze li bendava Tişrînê bê navber Tevahî gelê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê li wê derkê li ber balefirên keşfê û balefirên şer yên dewleta Tirkiyeyê ya dagirker li ber xwe didin û çalakiyên xwe jî dewam dikin. Ji xwe berxwedaniya li bendava Tişrînê ku tê kirin bi pêşengiya jin weke ku me da pêşiya de jî da diyarkirin ku Jin çawa ku di Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de pêşengtî kir, di nava civakê de ku îro pêşengtiyê dike, di nava malbatê de pêşengtiyê dike, di saziyan de pêşengtiyê dike, di berxwedaniyê de jî, di berxwedaniya Bendava Tişrînê jî jinan pêşengtî kir û piranî kesên ku tevlî vê berxwedanê bûn dayik, dayikên bi temirmezin yên ku Tevî gelek nexweşiyên wan a, rewşên wan yên tenduristî jî ku ne baş bû, dîsa jî li tenê ji bûna ku karibe axa xwe biparêze, li hemberî dagirkeriyê li ber xwe bide, tevlî vê berxwedaniyê bûn, li bendava Tişrînê tevlî çalakiyê bûn û heta niha jî berxwedanî û nobeta gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê li bendava Tişrînê ji xwe dewam dike. Di vê derkê de rola ragihandinê bi taybetî ragihandina jin, çapameniya jin ya ku ew jî kêlî bi kêlî bi gelê xwe re bû. Ji heştî çileyê ve û ta roja me ya îro jî ku hevalên me yên rojnamevan yên jin ku ew jî her cara ku her ji qadekê Karwanekî gel bi rê dikeve berê Xwedê bendava Tişrînê, hevalên me yê rojnamevan yên wê qadan jî bi gel re ne ta ku karibin ew berxwedaniya ku tê meşandin, têkoşîna gel, îradeya gel, îsrara gel ya berxwedaniyê li wê derkê ku karibin ji bo tevahî cîhanê ragihînin. Tevî ku gelek xeterî jî hene, tevî ku bombebaran û topbaranên dewleta Tirkiyeyê jî him li derdora bendavê him jî li ser bedena bendavê bi xwe jî çêbûn û di encama wê de jî ku gelek welatî şehîd bûn, gelek ji wana jî birîndar bûn û ji xwe di nava wan de jî hevalên me rojnamevan jî hebûn. Wek Egîd Roj ku ew jî li wê derkê berxwedaniya gel ku dişopand di encamê de şehîd bû û gelek hevalên me yê rojnamevan yên wê derkê jî ku birîndar bûn. Ji xwe tevî vê yekê jî xebata ku dida meşandin çapameniya jin û çapameniya giştî ya ku li bendavê ji bo derxistina rastiya heyî tevî va xeteriyan jî xebata wan dewam dike. Ji xwe me sozek daye ku em ê di nava civaka xwe de bin, her bibin dengê rastiya diqewime, dengê heqîqetê, bibin dengê têkoşîn û berxwedana dayikan. Em jî îro xwedî wê sozê derdikevin. Em ê heta dawiyê jî kêlî bi kêlî bi gel rê xwe re bin. Gel dema ku li cihekî be xeterî hebe em ê jî li wê derkê bi gelê xwe re bin. Belê ji xwe piştî ku îro konvoya sêyemîn ya ji kantona Firatê giha bendava berxwedanê, bendava Tişrînê, li vê derê pêkanî wekî ku dibînin bi dehan erebe hatine şewitandin. 22 yê Nîsanê li tevahiya rojnamevanên Kurdistanê, tevahiya rojnamevanên ku rastiya heyî ji bo gelê xwe, şervanên xwe dişopînin em pîroz dikin. Rastî jî rojnamegeriya kurdî ya li Kurdistanê kedek û têkoşînekî pir mezin da meşandin ku ji salên kevn de bi derfetên herî kêm bi zehmetî gihîştin roja îro. Em ji bendava Tişrînê de bidin destpêkirin. Her wiha li Rojavayê Kurdistanê jî berxwedana bendava Tişrînê bi nav û deng bû. Ev yek jî ji xwe ber nehatibû bi berxwedaniyekî pir mezin û hem jî bi kemîreya nûçegihanan, bi kemîreya rojnamevanên ku li kêleka gelê xwe bûn. Ku rastiya gelê xwe ji cîhanê tevahî re ragihandin û dagirkeriya Tirk û hovîtiya wê ji tevahiya cîhanê re îsbat kirin ku çawa xwestin gelê Kurd taybet rê li pêşiya wan bigirin heta ku negihîjin bendava berxwedanê. Bendava Tişrînê de ew e yanî ya ku bi nav û deng bûyî berxwedana gel bû lê rojnamevan jî di wir de cihekî xwe yî pir girîng û mezin hate diyarkirin ku karibû hovîtiya dagirkeriya Tirk ji tevahiya cîhanê re derxîne ku çawa dema ku destpêkê em jî bi gelê xwe re derbasî bendava Tişrînê bûn cara yekemîn dîsa jî em rastî pir zehmetiyan hatin yanî xeterî li ser jiyana tevahiya gel hebû xeterî li ser rojnamevanan jî hebû lê dîsa jî beramberî vê yekê ti carî me kemîreya xwe ra newestand. Xwestin destpêkê rê bigirin him li destpêka rê de him jî li bendava Tişrînê hevalê me rojnamevan birîndar bûn her wiha hevalê me şehîd bûn wekî şehîd Jiyan û şehîd Nazim her wiha şehîd Egîd herî dawî rastî jî ew bûn yê ku hîştin îro bendav bibe bendava berxwedanê ew bû yê ku hîştin tevahiya cîhan pê bihese ku berxwedaniyekî pê hemba li bendava Tişrînê hatiye kirin. Ji bo vê yekê jî em dibêjin em ê bi her tim bibin şopdarê Rêheval Egîd, Rêhevan Cîhan û Nazim ku çawa wan heta şehadetê jî dev ji xebata xwe ya rastiyê bernada, dev ji heqîqeta dagirkeriya Tirk ku di derheqê gelê me de pêk tînê bernedan, em ê jî xwedî wê sozê bin. Em ê ti carî Kemîreya wan li erdê nehîlin û carek din em 22 yê Nîsanê li tevahiya şehîdên xwe, şehîdên Bendava Tişrînê, şehîdên Rojavayê Kurdistanê û tevahiya Kurdistanê pîroz dikin. Heval Ehmed ev carê didiyê tê bendavê. Taban ev carê duyemîn ev du roj bire. Feqîr û ev du roj serê me xwarî ketim daxwanî bide. Mel esef nikare daxwanî bide. Daxwanî jî pirsî reşte. Bes em ê bidin em ê bidin. Em serkeftin dixwazin. Mirî yaverên diyê rojnamevanan e. Daxwanî pirsî kur. Abay. Abay. Ev du roj em ketim daxwanî bidin. Yanî heya ku em çend rojan li wê derê bûn, li ser serdê her tim lêdan hebû, her tim êrîş hebû. Gel hedef digirt, rojnamevan hedef digirtin. Lê me rûxmî wêna me ti carî moralê me neket. Her tim moralê me bilind bû. Rûxmî ku me pir bûyerên pir dîmen me digirt, êş bûn. Şehîd hebûn, birîndar hebûn, çêdibûn. Ji gel wele ji hevalên me rojnamevan jî. Em jî wek rojnamevan me xwest em jî xwe vê berxwedanê bigirin. Em şopa hevalê xwe rojnamevan, hevalê me yê şehîd em şopa wan bişopînin. Em tu kemîreya wan, pênûsa wan li erdê neyêlin. Em bi rê ketin dema ku em bi rê ve diçûn em beriya em bigihîjin sedê sê keşif sê balafirên keşfê li ser me bûn. Bi rê ve lêdan çêbû. Dema ku lêdan çêbû birîndar û şehîd jî çêbûn ji ber ku karwanê gel hedef digirt. Rûxmî wêna me berdewam kir me em nesekinîn. Em çûn heya ku em gihîştin ser sedê. Li ser sedê dîsa lêdan çêbû.